Dem baş guhdar û temaşevanên Ark TV xelekeke nû ji dîbêta Arkê dest pê dike. Lê destpêkê ez dixwazim bi pîrozbahiyê li we û li hemî temaşevanên me dikim. Li Kurdistana Sûrî heroha li her çar parçeyên Kurdistanê bi boneya Cejna Qurbanê ya pîroz. Hêvî dikim hemî rojê we kêf û xweşî bin. Mijara me ya vê rojê ya dîbêta Arkê li ser nexweşiyên metirsîdar û nexweşên pêwîstîdar. Bêguman di dema dawî de gelek nexweşî belav bûne û pir bûne di nava penaberên Kurd, Kurdên Rojavayê Kurdistanê li Herêma Kurdistanê. Bêguman gelek wan jî em bêjin bandora wê li ser jiyana wan nexweşa hebû. Gelo kî berpirs e di ber van nexweşiyan de? Pêwîstiya van nexweşa ku berê xwe bidin kê, kî alîkariya wan bike? Gelo aliyên siyasetmedar tu alîkarî pêşkêş dikin ya na? Gelo tu gazind li wan tên kirin ya na? Her wiha rêxistinên ku kar dikin vî warî de gelo rola wan vê yekê de çi ye? Ev mijar û gelek mijarên din em ê dîbêta xwe de guftûgo bikin. Ev demek e û rêjeya nexweşiyê di nava penaberên Kurdistana Sûrî yên ku li Herêma Kurdistanê bi cih dibin gelekî pir bûye û piraniya wan nexweşiyan nexweşiyên metirsîdar in û metirsiya wan li ser jiyana nexweşan heye. Piraniya nexweşiyên metirsîdar yan bêderman in û kesê nexweş dikuje yan jî dermanê wê heye lê bi nirxekî gelekî bilind ku ew nirx bêhtir bi 100 caran ji dahatê malbatê lewma ew malbat dikeve rewşeke geleke xirab. Malbatên nexweşan dergehê hemî kesî lê didin, ji rêxistinê mafê mirovan heta partî û aliyên siyasî lê piraniya caran hewlên wan bê sod in. Ji bilî nimûneyên kêm mîna nexweşiya Mihemed Hesen Mihemed ku beriya çend rojan rewşa wî ya tenduristî bi alîkariya hindek xêrxwazan hate çareserkirin. Gelek malbatên nexweşan rexneyan li rêxistinên mirovatî dikin ku alîkariya kesên pêwîstîdarî dermanan nakin û kesên nepêwîst sodê ji wan werdegirin. Ku hejmarek ji rêxistinan nexweşên ku pêwîstiya wan bi dermana hebe berev Ewropayê ve birin. Tevî ku gelek ji wan ne nexweş in, lewma gelek rexne ser destnîşankirina wan nexweşan tê kirin. Di heman demê de gelek rexne li aliyên siyasî tê kirin ku bi gotina gelek malbatan bê erkên xwe di ber malbatên wan kesên nexweş de ranabin. Her wiha rexneyên pir li welatiyên Kurd yên ku li Ewropayê dijîn jî tê kirin ku rewşa wan ya aborî bi gelekî ji kesên ku li Herêma Kurdistanê dijîn baştir e. Û tevî vê yekê jî tu alîkariyên berçav pêşkêşî van nexweşan nakin. Di navbera rexne û gendelî û bêxemî jiyana bi dehan ji penaberên nexweş dikeve metirsiyê de û gelek caran jî jiyana wa jê dest diçe. Belê temaşevanên hêja carek din ez vedigerim aliyê we. Em ê vê mijarê li gel mêvanê xwe guftûgo bikin. Berêz Reşîd Elîcan siyasetmedar û çalakvan, mamoste tu xêrê hatî. Her wiha xanim Sara Elî Hesen endama Nûneratiya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê li Herêma Kurdistanê. Her wiha berêz Mihemed Şerîf Mihemed rêveberê rêxistina Hîtma hûn hemî bi xêrê hatine. Mêvanên delal. Em ê destpêkê behsa mijara xwe babetê bikin. Mamoste Reşîd dixwaze dest pê bikim. Bêguman tu ji nêzîk ve van nexweşiyan dişopîne û gelek kar û çalakiyê te jî di vî warî de hene. Dema dawî de ev nexweşî pir bûne, ev nexweşiyên metirsîdar. Di nerîna te de sedema vê yekê çi ye ku ev nexweşî pir bûne? Tu sedemên destnîşankirî muheded hene ji van nexweşiyan re ku belav dibin? Xwedê gelekî spas bo vê bernameca em îro mêvanê we ne. Bi rastî mamoste em pênc sal e teqrîben li ser vî karî dişixulim, ser van karê nexweş e. Nexweşî cîda cîda hene, her nexweşî mueyen nîn in. Nexweşiyê seretanê hene, nexweşiyê pizîşkiyê dil hene, yê gelek enwaê nexweşiya hene. Bi rastî ji wan nexweşa gelek hene. Mihewceyî emeliyata ne bi zûtirîn wext di wan emeliyata de lazim werine kirin. Qesta wan munezemata dikin ti alîkarî bare nayê kirin. Li xestexaneyê hikûmetê jî li vê dê ew emeliyat nabin. Fe mecbûr in ew berê xwe bidine kesên xêrxwaz yan kesekên ku bikaribin ber barê wan de rabin. Ew jî wekû karê mafê mirova dikim. Ez car cara li ber wan keseka disekinim. Ez emeliyata ji wan re çêdikim bi riya xêrxwaza û bi riya. Kesekên penaberê me yê ji derveyî welat ku alîkariyê dikin em wan halata çareser dikin. Lê ev bi tenê ne kafî ye ku em bikaribin vê jimara mezin em çareserîkî ji were bibînin bi riya xêrxwaz e. Divê çareserîke baş ji were were kirin. Çi bi riya hikûmetê bê, bi riya ENKSê bê, bi riya partiyê me bin, bi riya yanî lazim ev helek were jî re dayîn. Bi tenê em nikarin, ez wekû kesekî karê mafê mirov e bi tenê ez nikarim ber barê vî qejmara mezin ya nexweşe de ez bisekinim. Lê heta ji min tê înşallah ez berdewam ser karê xwe berdewam. Ev malbat çawa rûbirûbûyî van nexweşiya disekinin, çawa dikarin rewşa xwe tedbîr bikin? Heger em bêjin ev nexweşiyê te behs kir, nexweşiyên gelkî metirsîdar in rastî ser jiyana kesên nexweş. Ew malbatana li gorî tecrûba te, li gorî karê te çi dikin? Xwedî ew malbatî zanê bi şekil am em zanin penaber wed'ê wayê penaber e her wextî wed'ê penaber feqîr e yanî tu çi bikeneke penaber wed'î bin penaberîbûnê de her feqîr e. Lê bi alîkariyan kesekên xêrxwaz bi alîkariyan camêrê li vê dê mewcûd li Kurdistanê texsîr nakin bi alîkariya wan malbatê feqîr lê dîsanê ew malbat jiyana we û rewşa we gelekî zehmet e yanî di rewşeke gelek xirab de diborin. Qesta kesekên xêrxwaz, kesekên dewlemend, kesekên destê we pişkî baş bi alîkariyê bi we re dikin çi di xestexana de bê, çi di partiya de bê, çi kesekên serbixwe. Bi rastî jiyana we gelekî zehmet e. Divê em bikaribin Ber wan keseka bisekinin alîkarîke cidî wa keseka re bikin. Belê. Xanim Sara ez ê werim cem te, bêguman win wekû Encûman Nûneratiya Encûmenê li Herêma Kurdistanê we gelek caran seredana kampan kiriyê, seredana kesûkarê xwe kiriyê, cemawerê xwe kiriyê. We rewşa tenduristî ya van penaberan em bêjin ev metirsiyê nexweş, ev ê metirsîdar yên xeter ser jiyana wan. We çawa dît? Rêjeya wan gelo bilind e, kêm e? Destpêkê de em pirozbahiya cejnê li hemû kesî dikin. Bi rastî li katê penaberiyê dest pê kiriye û miletê Kurdê Rojava li Kurdistana Başûr çêbûnin. Nexweşî yanî her ji nexweşiyê biçûk heta bigihî nexweşiyê mezin ê gundê xeter in henin çêbûnin. Henin yanî ewana bela dibin. Û miletê me netîca wek dibêjin wed'ê wan î feqîrbûn, derfetê şixul tune nin, ê kar tune nin, hukmen bi hacetê her tiştî nin. Bi vî bi vî rengî nexweş in henin meselan ji Sûrî nexweş henin tên vê dekê ke ji bo çareserkirina nexweşiya xwe û her ji Başûr jî nexweşê yanî Kurdê me nî penaberê Sûrî her ew jî henin ke vedigerin Sûrî ji bo îlacê xwe, ji bo emeliyata ji ber ku li vir Em zanin pê îlacê tibî giran in bi rastî ewana jî. Ji bo vê yekê yanî her encûman ew ke endamê encûmenê jî yanî heta bi wek dibêjin ke kesayetî endamê encûmenê bi halê xwe tiştê dikarib bikin tiştê dimê îmkaniyatê xwe dikin yanî yek ji wan na gem bînin di îtîfaqiyê wana bi hidûd re bi cemaetê hidûd re ev nexweşiyê wek ê giran Ke hat û çû bikin bê ey mana, bê ey meselan kesek wan bisekinînin diçin û tên li vir jî meselan meşfa a nanekelî a ke taybet bi nexweşiyê seretanat e. Ewana jî em yanî çi tiştê lazim dibe em ji wan wek gava ke ilmê me dikin di riya me de be em ji wan dieminînin. Yanî ji ber yanî encûmenê ji çi kiriye li destpêka xwe de şandek taybet bi tenduristî diro yanî heye cem e şandek taybet bi Komît, komîtek tenduristî. A komîtek lijne lijneyek wan lijneyek tenduristî heye li cem me de wek ji dimnê wan lîcanê me nî encûmenê de mutabaa çi halatê heye ê tên cem me em mutabaa wan dikin sîwa li misteşfa be ew li misteşfa nanekelî be ew cureyê dermana ji wan lazim be. Em dibînin ev nexweşiyana ev nexweşiyê gûlo giran bûnin bila bûnin vê demê dawî çima netîca ew wek dibêjin cew cewê herbê cewê herbê û ew nifta li Sûrî dihat şewitandin û ev cewê herbê wek dibê top û wana hatin teqandin ji vê nehiyê de nexweşî dirust dibin. Yani yek ji wê halê ez guman dikim yani teweqe dikim hala ew kak Mihemed ew kîsê dimnê me jî diçê dibin netîca telewth ew bîayê yani berî ana jî nexweşekî me bi xwe wilo hebû teqrîben ev salek nefsa vî kîsî bû. Belê. Netîca telewus li ew bûye, ew jî di riya encûmenê re, di riya mesela Belê xanim Sara. Emelî hat kirin. Ez ê dîsa vegerim cem te. Ez ê herim cem mêvanê xwe berêz Mihemed Şerîf. Mamoste te di bêjin tu di rêxistina de kar dikê. Gelo rêxistinên em bêjin ev rêxistinên mirovatî ev ê gontêr kar dikin çi kirin ji van nexweşa re? Destpêkirina cejna we pîroz be. Wekî rêxistin em heta niha yê nêzîkî me dizanin em wekî rêxistinek xwebeş kar dikin. Di destpêkirinê çar sal û vir de me tişta me kariye em ji war bikin ez bêlin ji iznatê hen wilo tedexule mudaxilekî besît. Mesele te nexweşî ye bi rêya rêxistinekî piçûçik yan bi rêya meclisê jî û yan bi rêya kesayetî çareser nabe. Halatê nexweşî halatine gelkî bilind in û giran in, rojane bi dehê telefona tên halat hene li cem xelkê. Fe evana divê em dizanin wekî UN mesela ta munezematên navdewletî ew xizmeta zêde nekirin ji xelkê nexweş yê vir re, xasta nexweşiyê giran bibûra meclis jî nerahişte wî barî. Ma mecbûr dibûn em çi bikin di cakî di Facebookê de binivîsin halekî nexweşiyê wilo heye kesê di xêrxwaz karibin alîkariya wan bikin û wed'ê wan çareser bikin. Bes ev ne hel e. Çareser nabe wilo. Ya ku tişta herî giring û muhim Lijnak were teşkîl kirin, çi ji meclisê de bê, çi cihî de bê ev pêşniyara ji belkî berî niha min got ehzabê me yê kurdî. Her yekî ji we bila sindoqek we hebe di meqerê di hizbê we de. Yanî kes jî teberru'a neke bila bes endamê we tenê teberru'a bikin ji haliyê nexweşiyê we tenê re. Belê. Her yekî dikare be yê xwe çareser bike, ez dibêjim ew mesele wê gelkî wilo zehmet nebane ser me heta niha. Belê mamoste. Mamoste Reşîd ez werim cem te. Rola pizîşkên Kurd ên Rojavayê ku li Herêma Kurdistanê kar dikin. Rola wan çi ye gelo bi van nexweşiyên metirsîdar re alîkar bûn ya na? Rola wan çawa bû di van babeta de yan di van mijaran de? Bi Xwedê ez destpêk ez biriya qenala û ez dixwazim spasiya Mucemea Tibba Amerîkî bikim, Misteşfa Şîfa bi taybet Doktor Fewaz Eyo. Li ser alîkariya wan bi me re kir. Bi rastî em ê nemûnekî bînin ser haletê Mihemed. Wextê Mihemed îtîsal bi me re kirin. Teban çûnin cem gelek munezeme bi taybet jî Qendîl û xeyrî munezeme jî qesta we kirin ti alîkarî bare zû nekirin. Fe min mew'id da wan min birine mucemea Amerîkî. Li mucemea Amerîkî lijna tibî li wan rûnişt. Got lazim ev zûtirîn wext xila şeş roja de werine emeliyat kirin. Ew di haletî dî jî mere bûn, di pîrek jî mere bûn. Wez'ekî wa gelekî xirab e, divê ew jî zûtirîn wext werine emeliyat kirin. Bi tenê mucemea Amerîkî alîkarî me re kir û bi rastî qenata Arkê, spasiya qenata Arkê jî dikim ku qenata Arkê zûtirîn wext hat teqrîrek li ser vî kurkî çêkir û me karî di xilala 48 saete de bi zemanekî kurt em karibin vî kurkî emeliyat bikin bi alîkariya qenata Arkê û Rodaw jî û mucemea Amerîkî û misteşfa Şîfa me ev kurik emeliyat kir. Ev mebalxên hatiye ber destê me xuyan e. Li ba me katibê ku teberruatê me re hatiye ji Ewropa meblex diyar e. Yanî sê mektebûn çar mektebûn ev mebalxê ji me re dihatin me dane hevdu me ev meblex hemû da hevdu ez û du kesekî dî bûn ji malbata Mihemed û me emeliyata wî kir meblexê ji me re hatî teqrîben defterek û Em ê werin ser babet mamoste. Ev babet me piçekî hiştiye dawiya programê lê niha me behsa rola Em bêjin pizîşkên Kurd kir yê ku li vê de kar dikin. Mamoste tu nêzîk tu nêzîkî nexweşayê. Rêjeyek yan lîsteyek ber destê te heye ku hejmara van nexweşên ev ê ku nexweşiyê wan metirsîdar in hene tiştek? Lîsta niha li ber destê me yê nexweşiyê zûtirîn wext gelek ez vê hevî de werin emeliyat kirin pênc li nav destê me de hene lê ew xwe 61 halet cem min hene. Ew gelek halet teqrîben 22 halet vê herine ji derve werine mualec kirin. Ew jî zarok in bi nexweşiya tlasîmya warena, seretana xûnê bare ye. Divê zer'inîqê îzam jî ware bê. Li Herêma Kurdistanê jî ew kes nayna çareserkirin û her dermanê wan jî û îlaca wan li vê derê nîne. Lê ew kesek in em karibin li vê dê mualeca wan bikin. Teqrîben vê isbu'ê geleke pênc şexs hene em du pîrek û zilamek geleke em wan emeliyat dikin ew jî nexweşiyê dil in. Bel. Xanim Sara ez werim cem te, niha mamoste Mihemed Şerîf amaje bi xalek giring kir got. Pêwîst e aliyên siyasetmedar, mebesta wî Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê ku li herêmê kar dike, roleke xurttir bilîze, bihêztir bilîze di vî warî de. Yanî ew dibêje asankariyên sînor yan ev xizmetên ku pêşkêş kirin ne bes in. Pêwîst e hûn karên din bikin. Bersiva we çi ye? Em bi rastî bi radibin bi karin mesela em bi meşafiya re îtîsalê me bi meşafiya re heye çi nexweşê tên cem me em bi riya meşafiya re em yanî ji wan re sehl dikin yek jê a di dua me çend di meşfe henin meşfenin henin yanî çend meşfe henin me wek ew dîtin di yanî esarê îlacê kêm kirinin kêm dikin ji wan re wek Ustaz Reşîd anî ziman heta Mucema Amerîkê jî wila dest pê kir wek di riya bîtaqê kerta re ê ew kert bi wan re baya me kert li xelkê wezeandin ew kertana ê diçûn cem wana ew yanî wek dibê serin kêm ji wan dikirin texfî ji wan re hebû bes bi şeklekî am jî Mefrûd e xetek am hebe, xetek hebe ji ber ku ne nexweşî ku doyê heta îmkaniyatê meclisê jî ne û îmkaniyatê gi qurb bin karibin rastî nexweşî pir bûn in netîca telewûs li ew bê xetek am gi hebe gi karibe van nexweşa îstîwab bike. Xusî nexweşînên gelkî giran henin yanî ev belkî qismin nexweşî em pê dihesin lê qismin din henin gelek henin bê yanî bê kes dibînin wilo halê xwe de dibînin neçar dibînin. Belê xanim Sara ez werim cem berêz Mihemed Şerîf. Mamoste te rexne li aliyekî te li aliyên siyasî kir te got aliyên siyasî bi erkê xwe re nabin. Lê di heman demê de hinek hene li cada kurdî dibêjin ev rêxistinên di vî warî de kar dikin. Rêxistinên em bêjin gelek gendalî di nav de belav bûye. Gelek kes hatin çûn Ewropa bi di bin navê nexweşiyê de lê bi rastî tu nexweşî li dora wan tune bû. Yanî wate kesên pêwîstiya wan bi seferê heye û ku biçin Ewropa ji ber nexweşiyê naçin û kesên din ku ku ne nexweş in digihin Ewropa. Ev pirsa te ji rêkxirawê navdewletî re ye, ne ji me re ye. Ne? Belê. Pirsa te ji wan re ye, ne lazim e ew bersiv bidin ne em bidin. Bes haleta haleta rast e belê. Mewcûd e. Ew tişta peyda dibe, ew tişta peyda dibe li ser hesabê kesê muhtac, kes nêdî hene diçin li derê. Belê. Û yê nexweş dibîne nexweş. Bes dîsa di dibêjin meselet ne ku destê rêxistinê navdewletî de ye. Rêxistinê navdewletî em dizanin ev pênc sal e çi Çi dane miletê me yê Kurd li vê deyan çi xizmet ji wan kirine. Wextê ku tu tê tarîxa wa çar sala pênc sala dixwînî tu zanî ku salê werê jî wê bi wî rengî bê yanî wê tişkî din wî ji te re nekin. Ji lewma ez dibêjim mefrûd e em çi heke cîhatê siyasî bin yan ew kesê wekî serbixwe kar dikin ya ku rêxirawe bin destê xwe bêxin destê hev de yan cîhetek siyasî li halê xwe û karibê vî wezî çareser bike. Lê no bi rengê ku niha bi rê ve diçê wê neçê sêrî. Ez wextê ku niha mamosta Reşîd destê wî sax bê xizmete kir ji wî mamosteyî re bes her tiştekî şirût nê wê hene. Heke şirûtê wê heta talî tu nikaribê pêk bînê wê meselet neçê sêrî. Carek çû sêrî, du car çû sêrî, cara dehê naçê sêrî. Ew kesê ku xizmeta min jî dikin talî wek min in yanî ne Ez bihêle bes tişkî dî jî ez îdafe bikim Mamosta Reşîd ew kesê ku li ser nexweş Mihemed nivîsîn yê ku teatuf pê re kirin em dibêjin her yekî ji me ew ê ku ser nivîsî deh dolar bide me wê wezî çareser kiribane bê ku me kerîbin pera jê re bidin ev ne Waya Mamosta Mihemed lê meselet meselet ne bi atîfe ye meselet kar e. Belê. Bi atîfe tiştek çareser nabe. Belê. Mamosta Reşîd ev ev nemûneyên te behsê kirin û hejmara ku cem te û hewl neda ku hûn berê xwe bidin rêxistina. Tu rola van rêxistinên navdewletî ku li vê de kar dikin tu çawa dibînî? Belê ez wekû kesek min jî gelek di nav munezemetê navdewletî de kar kiriye. Me dengê van keseka gihanda munezemata jî û teqarîrê xwe yê tibî wa bi destê xwe birin û Mihemed bi xwe jî birayê wî ev teqarîrê wî birin û berê xwe da munezema UN û Qendîlê. Û ferîqek dî re kirine cem wî malê û her tiştek jê re nekirin û min gelek tewasil bi çê munezematî dî re jî kirin ew jî hatine cem wa malê. Yanî haleta Mihemed şeş roj li pêşiya wî bûn hala wî di xeterê de bû eger şeş roja de emeliyat dikiriba îhtîmala jiyana xwe ji dest daban. Wextekî kurt lazim bû. Qesta wan tiştek jê re nekirin. Fe ez mecbûr bûm biriya qenata Arkê û besên mubaşir û biriya Facebookê me ev hale neşir kir heta em zûtirîn wext vî kesekî înqaz bikin. Lê rexnê me gelekî li munezematê navdewletî hene bi rastî munezematê navdewletî ti karekî însanî cidî bi heqê van nexweşa de nakin. Ew kesekên îro ku bi hewceyî emeliyatan e, ew kesekên ku helata wan di xeterê de tişkî ji wan re nakin. Îro heleke meselen em ê bêjin seretan serî de ye, divê di xilala 15 20 roja de were emeliyat kirin. Ez nikarim şeş heyva riya munezemê de bimînim heta munezeme teqarîrê xwe bê were binvîsê û hildê îdara xwe û hildê dewleta xwe û careke dî muwefeqa were bikin ew însan jiyana xwe ji dest da. Fe li ser vê mewdûê ez û Doktor Fewaz Eyo û Doktor Selam em berî eydê em me rûniştinek li Misteşfa Şîfa em rûniştin. Me hinek biryar tebqen weke doktorê Sûrî û wekû ez û kesekî serkarê mafê mirova dikim me biryarek stand piştî eydê em munezemeke mehelî çêkin bi navê Munezema Rojava û em rabîtekî çêkin Rabîtet Etibba Rojava. Ew rabîte û ew munzeme wê bikeve bin xizmeta wan nexweşa de û em ê wan nexweşa yek bi yek çareser bikin û emeliyat kirin bi destê textorê Sûrî û li misteşfayê hikûmî jî û li misteşfayê xas jî. Heger ew emelî li misteşfayê hikûmî bibe wê xurfek emeliyat ji doktorê me yê Sûrî re wê werê valekirin, wê doktorê me yê Sûrî wê herê wê emeliyatê li wê misteşfê xwebexş çêke. Gor me biryara li Misteşfa Şîfa Stand bi alîkariya Doktor Selam û Doktor Fewaz Eyûb geleke piştî eydê. Ev proje me danî ev proje me danî pêşiya xwe lê belam mewdûê emeliyat e divê em piştî eydê em textorê xwe yo sîrî bêxine bin waqe de divê alîkar bin bi nexweşa re li ser qanûna textorê me yê Rojava her textorekî Sûrî her deh emeliyate emelîkî xwebexş çêkê ji nexweşa re. Ev qanûnek bû li Li Rojava û li Sûrî jî dihate kirin, her textorekî ji deh emeliyata emelîkî xwebexş dike. Fe ev nexweşê me li vê dê divê werine çareserkirin bi destê wan textora. Îro 200 textorê me yê Rojavayê Kurdistanê li Herêma Kurdistanê ne. Heger her textorekî ji wan emelîkî heyvê çêkê, tu nexweşiyê me namînin ne di kampa de û ne di herêm di hemû erdê herêmê de nexweşê me namînin. Bes ez daxwaz dikim ji wan textora li wan nexweşa bi xweyî derkevin, her textorekî ji wan Halekî mualece bike, bawer bike em ê wa haletî ku ku li herêmê têne mualecekirin em ê çareser. Mexseda te qelsbûnek yan jî kêmasiyek di erk de heye ji aliyê pizîşkên me yê Kurd yê ku li Belê, Herêma Kurdistanê belê, dimînin. belê, belê, belê textorê me li herêmê teban ne hemû jî hinek ji wan gelek me re alîkarî kirin û me re mutecawib in û me re muteatif in û alîkariyên me re dikin çi ne alîkariyên madî jî û çi alîkariyên Emeliyata jî weke Doktor Selam Camêr. Mamoste ber em nekevin mijara nava û pizîşkên taybet. Pirsyarek heye gelo nemûneya nexweş Xort Muhemed ji ber çi di demeke kurt de belav bû û ew kêşeya wê nexweşiyê çareser bû lê li beramberî wê teban em hêviya selametiyê jê re dixwazin lê li beramberî wê bi dehan hene bêguman nexweşiyên wan bi belkî ji ya wî xerabtir bi jî Bes kes deng nake. Ew hale haleke istisnaî bû. Wextê miletê me li ser îlamê û li ser besê mubaşir me got ino bi tenê şeş roj li pêşiya vî însanî ne ku di şeş roja de ew emeliya neke îhtîmale jiyana xwe ji dest bide. Fe li ser wê tiştê alem gelek teatuf pê re kirin ji bo zûtirîn wext were emeliyatkirin û ev xort jiyana wî ji dest neçe û înqaz bê ji lemanê di xilala 48 saeta de miletê me teatuf bi me re kir û ev mebaliq ji me re hewilandin. Me emeliyata wî kir û elhemdulillah bi xêr û selamet rabû û ji xestexaneyê derket û îro li malê ye û înşellah pêşe rojê em ê mutabea helata wî bikin înşellah û wed'î wî musteqir e haliye. Belê. Ez werim cem xanim Sara. Mamosta Reşîd dibêje ew tevî ku em bêjin xêrxwaz in ku vî karî bi xwebexş dikin jî lê ew wan xwe gihand pizîşkên Kurd li vê dekê, wan xwe gihand em bêjin xestexanê vê dekê. Hewl nadikin ku ji bo van van kêşeyan çareser bikin. Hûn wekû encûman ji ber çi we peywendî bi hikûmeta Herêma Kurdistanê nekir ji bo ku hûn van nexweşiyan an van ev halatên em bêjin metirsîdar û çareser bikin? Bi rastî ez dixwazim pêşî tişkî bêjim. Yanî nexweşî bi şeklekî am û heta meselen ev nexweşiyê giran ne erkekî li ser cihetek mueyen e. Bi şeklekî am mero tev de pêr bi alîkar be bi hev re ji nehiya nexweşiyê de. Ustaz Mihemed Şerîf yanî ino cihetê siyasî divê rabin bi vî karî. Ez bêtir dibînim ne ew erkê ziman mezin ne erkê cihetê siyasî ye. Zêdetir munazematê diwelî mefrûd tedexulê tê dibikin. Di riya munazematê ê mehellî re ew di riya van munazematê ê gi gi di nav milet de ne. Ê gi bêtir yanî mulamisin bi nexweşa re. Mefrûd ew teqarîrê wan hebin neşatê ê munezemata bêtir gi hebin. Mesela em ke encuman em nikarin zêde rabin nexweşa derxînin ji derve ew derxînin xaric ji nexweşin henin gelek jî bi hacet in gi mubaşer mesela demek wek hinek hene mesela mehek in yan du meh in li pêşiya wan in yan demin din dirêj in mesela salek in mefrûd derkevin ji derve. Ev karana yanî nabin. Eva bêtir girêdayî bi munazematê diwelî ve. Wate tu dibêje ev ne karê we ye? Karê me ye, erkê li ser hemû cîhata dest pê kê. Min got, min got erkê li ser hemû cîhata, li ser hemû aliya, bes ne taybetî li ser ê encûmenê ye. Lê hûn nûnerê van xelkan li vê denkê, hûn nûneratiya wî gelî dikin li vê parçeyê Kurdistanê. Nûnerê ke cîhetek siyasî nûneratiya miletê Kurd li Kurdistan dikin. Me di nehiya hikûmî de em e gelekî me çûnin cîhetê mesûl dîtin wek cîhetê dezgehê xêrxwazê Barzanî. Meselen di nehiya hidûd de me gelekî tesîlat ji wan re teqdîm kirin. Ana yanî hal hazir jî em daîmen pêwendiyê me bi wezareta seha re heye, bi mudîriya seha re çi lazim dibe em dirin yanî gelek cara me temîna dermana kiriye em diçin cem şerîkatê ê dermana em tînin em ser kampa Gelek yanî berî demek bû jî heta erkê çark neşir kir. Me derman li ser çend kampna tewzîh kirin, bela kirin. Heta em dirin meselen çi mişkilê ê nehiyê tenduristî hebe gitên cema em Yanî hûn li gorî karîna xwe dikin, li gorî qudreta xwe. Em alîkar dibin û em diçin cihetê hikûmî jî em pêwendî bi wan dikin. Ew jî cihetê hikûmî jî li vê de ew jî wed'ê wan a yanî ne ew wed'ekî zêde alîkar be bi me re. Em jî karibin meselin ew erkê zêde ew ew bi erkekî kamil em rabin pê û em xidmetê bikin. Ew nahiya xidmetekî bi şeklekî kamil bibe divê yanî lijnek am hebe, lijnek bê teşkîlkirin ku karibe xidmetekê ji van nexweşan re teqdîm bike bi rastî. Belê, gelek spas. Mamosta Mihemed Şerîf, di nerîna te de gelo kesê berpirs yê bêhtir gelo em karin bêjin aliyên siyasî ne yan jî Rêxistinên navdewletî yên ku kar dikin. Tu kê dibînî berpirs bêhtir di ber van nexweşan de? Kerem. Cîhetê siyasî tenê raj nebar, qezda min cîhetê siyasî belkî bêhtir dikarin ji şexsekî weke min û Reşîd bi tenê bêhtir dikarin xizmetê bikin. Yanî heger ew cîhetek siyasî ser meselen li Muşkila Mihemed rawesta hebane wê bêhtir netîce baniyane ne? Ez qezda min ev bû. Wekî ser herêmê mamoste em tev de dizanin wezeyê herêmê û merhela ku tê re derbas bê belkî nexweşî wa jî me bêhtir hene li devê misteşfata li hêviya çareseriyê ne. Cîhat hemû cîhat manî ne bi meseletê heta ew kesê ku li kampê jî rûniştî manî ye bi meseletê yanî madam mesele dibê arîkarî arîkariya para tê çareserkirin. Her yekî gor îmkaniyatê wî gor tişta dikarê carê arîkar bê bes wek dîsa ez ê vegerim nuqta xwe ya esasî divê cîhetek hebe. Lijnek were teşkîlkirin ji nav kesên serbixwe bê heger siyasî bin heger munezemat bin cîhetek were teşkîlkirin lijnek were çareserkirin destnîşankirin ev kesê he wek tu bêje sindoqa nexweşiyê ne. Heger ez îro Qisûrê Afrika wextê ez rajim 50 dolarî yan 100 dolarî bidim taliyê divê ez bizanim çi ku derê ne. Yanî taliyê ez dikarim li mamosteyan cîhetekî vegerim çi ku derê. Heger ez bi tenê bim ez ê wê netîcê nedeynim. Mamoste bi tenê xizmetê dike wê wê netîcê tenê nedeynê. Mamoste te behsa sindoqekê kir. Gelo ji ber çi we hewl neda ku hûn wekû em bêjin kesên xêrxwaz yan ku hûn vî warî dikar dikin hûn vê projeyê belav bikin di nava aliyên siyasî de yan di nava rêxistinan de? Li ser me hate îqtîrahkirin em sindoqekî din wekî min ez ke şexs va mesaela baz didim. Heger carê ez bostekî jî belav dikim ji bo yekî nexweş ez hejmara wî deynim ne ya xwe deynim xelk danûstandayî wî re bê bi tenê. Ne ew meselekî wilo gelkî. Hesana wek ez û te niha lê dimeyzênin, meselek bi atîfe em hernê de. Ew mesele ku tu rabê nexweş na çareser bikî û wa mualece bikî û tu para kom bikî ji hemî meselan zehmettir e. Lê mamoste tu behsa vê projeyê dike û tu dibêjî ez ji ber baza dim ez ji ber diravim. Ev ne tenaqudeke di navbera. Wekî şexs, wekî tenê, wekî tenê ez nikarim bikim, pê narabim. Lîcan, lîcanên werin teşkîlkirin, kes in du kes, sê kes, pênc kes, deh kes werin teşkîlkirin, kesnê siyasî bin, kesnê serbixwe bin û rêkxirawe bin, li gel hevdu danîşin ew were lijnek were tehdîdkirin erê. Bes ez bi tenê ne ez nakim. Yanî di nexweşiya mamoste de ji Nemsa telefonî min kir û Karmendê we ji vir jî telefonî min kirin ku ez naraş bi tiştekî. Belê. Ma kes ne xelkê wî ne ehlê wî ne. Belê. Mamoste Reşîd tu çawa vê projeyê mamoste dibînî a ku komîtek were avakirin yan jî sindoqek hebe ji bo wan nexweşan? Belê. Bi rastî mamoste ev pênc sal e em dewa wê sindoqê dikin. Çi ji partiya bê, çi ji meclisê bê, çi ji kesekê me yê li xaric bê em dewa wê sendoqê dikin û ew sendoq nayê damezrandin. Belê. Çi bi rêya cemîyatê me yê kurdî bin, çi bi rêya wan kesekên xêrxwazê me yê kurdî bin. Wextê ez ji ber erkê xwe baz dim û filan ji ber erkê xwe baz dî û ez bêjim ez nikarim bi tenê bikim û ew bêjî ez nikarim bi tenê bikim em ê tiştekî pêş nexin. Ya baş ew e ku em îro cemîyekî çêkin. Cemîyeke murexas ji Hikûmeta Herêma Kurdistanê, hesabekî wê cemîyê çêbê, lîcanê wê cemîyê çêbin, Rabîtet Etibba Rojava jî werê çêkirin. Li Ewropa jî her dewletekî wê lijneke me çêbê ji vê cemîyê wê ev teberruat û ev pere wê werin Wê hesabê bengê û ew biriya bengê û biriya lîcana ew mebalix wê werine serfandin bo wan kesekî nexweş. Ev e hela wehîd e ku em bikaribin zûtirîn wext wan halata çareser kin. Mamoste, gerentî çi ye ku ev projeya tu behsê dike em bêjin serkeftinê bîne yan jî ku ev kesên ku werin destnîşankirin, ev komît, ev komele, ev cemî ku bi karê xwe re be, çi daman e ji xelkê re? Belê wextê gava cemîk bi navê Cemîya Rojava çêbê kesekên serbixwe, kesekên partî jî em bêxine di wa de bila yanî ji hemû etyafê me yê Rojavayê li vê de têde bin û em ê lîcana çêkin neh deh lîcan wê têde bin û ev lîcan wê teb'an bi hevdû re rûnin wê biryarekî bistênin her halekî her nexweşîkî wê werê dîrasetkirin bi riya wan lîcana Wê meselen ew nexweş haleta wî werî dîrasetkirin, em ê bihewlênin wî doktorê muxtas. Ew lêcanê me yê etibba jî hebin, weke me ewilî got şirove kir em û doktor Fawaz Selam me got em ê lêcanê tibbî çêkin, ew textorê wê emeliyatê bike, ew hale wê herê cem wî û mecbûr e ew textor wê emeliyatê çêkê xwe bexş. Xanim Sara ez werim cem te, her du mamosteyan jî bi wê yekê re nigot sindoqek were avakirin. Lê pirsa min ji te re gero Piştî ev nexweşiya Muhemed jî ev xortê Kurd û hewl neda hûn pizîşkan rûnên hûn jî alîkariyekê bikin, rêkeftinekê bikin, tiştekî bikin. Bi rastî yanî hebûn cihetê gi tebenî kirin, ciheta tebenî kir nabe yanî her rêyek jî rabe her li aliyekî. Wana berê hewlê xwe kiribûn. Ha yanî kes nehatibû bi aliyê me de yek jê û hebûn gava gi Staz Reşîd xwe da ber. Û ewan dest pê kir yanî nabe cihetekê dest pê kir cihetek dijî her dest pê bike bes bi rastî tiştek heye ez dixwazim bêjim jî ana yanî li vir bi şeklekî am heye yanî anka ev proje ye ke sindoq û û lijne gi çê bibe em wilo wek dibêjin temennî ye. Yanî em temennî dikin ke ev tişta ya çê bibe. Bes tiştin henin ser ana gi hal hezir henin. Wek çend nexwe çend nexweşxaneyê me nî Kurdê Rojava li vir henin du nexweşxane belkî sê hebin wilo. Du du ekîd henin. Henin doktorên ê Rojava jî dirin din dewamên û îyadatê wan henin û li hemê îxtîsasata jî li ber henin. Bi rastî ew jî piçkî bi erkê xwe rabin. Henin ez nabêjim bi şeklekî am tev di. Henin doktorên henin kêm dikin bes heta ewana jî li gor es'arê vir dirin bi Kurdê Rojava re. Li gor van es'arê ê doktorê ê Kurdistana Başûr dikin yanî li gor wan es'ara dikin. Yanî kêmtir nakin. Ew ew sîwa misteşfe bin ew heta doktor bin. Ewana jî dextek pişkî ser wan hebe ew jî yanî mayî ana çi em bikin mesela me got bêjin temennî ev senduq evana proje ye. Mucerred proje textî dikin. Evana jî ji aliyê xwe kêm bikin. Dibi newekî çareserekirdinê ji nexweşa re. Yanî emelî ne hene wê bê 22 hezar dolar yanî ji te re bêjin 3000 dolar. Hinê kirin bilfiil ji wan nayê. Ev gelek nexweşîn in evê ê gelekî giran evê fetih cimcime wana ê mejî wana ku têne yanî em zanin ma çi mesrûf li van nexweşiya dirin. Ti mejî wan mebalixa nahemlênê gava ez îro em emelî kî çêkirin. Ev doktorana bi Bi heqê xwe bela heqê xwe bistîn heqê wan in doktor in bes piştî kêm bikin yan heta me şafê es'arê xwe pişkî daxin ji nexweşê ê wilo taybet re em nabêjin ji hem nexweşan nexweşek bi fiil pêr tune bin ev jî nehiyek çareserekirdin e wek bê nehiyek îlac ji wan re wek li cîkî wê ji dimeşe. Mamosta Mihemed Şerîf alîkariyek kesayetiya ku tê pêşkêşkirin tu çawa dibînî gelo nerîna te ev alîkarî bes e ji wan nexweşan re? Yan jî em bêjin çareseriyek demkî ye. Em karin bêjin çareseriyek demkî ye? Demkî ye û ji qismê hindik re mamoste. Wana wek me got hejmara nexweşa gelek in. Belê. Wana bi halek, do, sê vê ênê te çareser kirin wê nebe pênc hale. Belê. Yanî mumkin e wê berdewam neke yanî di fetrekî demekî dirêj de. Belê. Ji loma em dibê dîsa yanî hila taliyê ku hilekî lîcan in tiştên werin texsîskirin jê re yanî. Mamoste Mihemed Şerîf eger kesekî xwest alîkariyê bike jî ji nexweşekî re bêguman wek te got gelek ji me ji aliyê atifî de diçin babetê yan jî mijarê. Eger kesekî xwest alîkariyê bike gelo wê çawa hemahengî hebe? Gelo ew kesê ku perê xwe bide alîkariyê bijînê û çawa bigihê bawerîkê ku ew pere, ew alîkariya wî belkî remzî bijî yanî û çawa bigihê ew kesê nexweş ku hewcedar. Mamoste ev teqrîben çar salê me em vî karî dikin. Di çar sala de tişta li cem me musecel 17,000 aîle feyde dîtiye ji karê me. Di nav wan de nexweşî jî heta derketine hindê jî û heta li vir jî hatine çareserkirin. Yek tiştê em dikin, mesele wextê ku halat zêde bûn mecbûr in heke ez bim, heke mamoste Reşîd bê, heke Sara Xan bê kesê werê muhaseba te bike. Carek, du car, sê car kes nê werê muhaseba te bike. Heta ez xwe bihesinînim û ez dikaribim karekî Bihêlim sîqet û baweriya xelkê bi min were û serêşî ji mir çênebe ya min her talê ez xizmetê dikim divê bi rengekî zelal ez dikaribim kar bikim. Îro nexweşek meselen sîn hezar dolar jêr hat pênc kesa şiyandiye navê her pênca were nivîsandin ji ware were şiyandin û here cema ehlê wî jî. Yan hejmara nexweş ez deynim, ez hejmara xwe nedeynim ji ber ez nebim cihê berpirsê misteqbel de yani. Heta ez karibim xwe biparêzim. Heger ne wilo bê gelek serêş ji ber çêbê û ji ter çêbê û kesekê nikaribe berdewam bike di vî karî de. Meselet ebeden nebazana mamoste Reşîd. Di meselet divê tu wextê ku tu kar kî dikê divê tu bizanê berê te li kû derê ye. Ji hemû aliya ve ez xwe bihesilênim, karê xwe bihesilênim, ez nûka gava xwe biavêjim. Heger ne wilo be ez ê berdewam nekim. Hemû kes ne weke min û te difikirê yanî. Mamoste spasiya te dikim. Dîsanê ez ê vegerim li ser vî mewdûî. Mewdûa alîkarî û teberûata gava em îro weke mesela nemûnekî em ê bêjin Mihemed wextê me çareserî jî re kir me besê mubaşir ji hindurê ji hindurê misteşfê me saet bi saet û deqa bi deqa me besê xwe çêdikirin ji bo bîr û baweriya milet bi me were ew kesekên ku rexna li me dikin ew kesekên ku telîqa li me dikin bibînin ser erdê waqe em çi karî dikin. Heta ji xurfa emeliyatê jî me teswîr kir û wextê ser sindoqê jî me teswîr kir û îro hesabê me zelal e ev perê digihatina me katiba xuya ne, wusûlatê wan mewcûd in, fewatîrê misteşfê mewcûd in, tişta me dayî û bîr û baweriya milet bi me hat, heger bîr û baweriya xelkê bi me nehatiban wê ev mebalix bi navê me nehatiban, wê xelkê me re nerê kiriban û me ev halet du halet di vê isbûê de me çareser kirin, yek ji wa Mihemed bû û rengîn jî me xiste Nefsê eynî xestê de û tenişta Xurfa Mihemed de bû lê mixabin rengîn nehata çareserkirin, pêwîst bi wê heye ji derve boyî zer'rî a jê re çêbe û hala wê gelekî xeter e û ez biriya qenata arkê û biriya xêrxwazan dengê vê nexweşiyê digihênim. Munezematên navdewletî zûtirîn wext rengîn derxina Ewropa çiku rengîn temen 26 sal e. Her dûrî etenê wê xira bûne, zûtirîn wext divê herê Ewropa yan herê ji derve bo zer'ê rî a jê re çêbê. Ez wekû kesekî Kurd, wekû kesekî li ser karê mafê mirova dikim, ez ê berdewam ser karê xwe bim, sîwa in rexne ji min were nekirin, sîwa in kesê razî bin ji min, kesekê ji min ne razî bin, karê min dikeve karê mafê mirova de ye. Gava însan karê mafê mirova bike wê her bed wê neqd jî jê re were kirin, wê her mecih jî jê re were kirin, wê hinek jê ji wî hez bikin, wê jê hinek jê biqehirin. Ve ez li ser karê xwe yê mafê mirova ez ê her berdewam bim li ser halata heta çareseriyek ji va halata re were kirin. Ima damezrandina cemîkî, ima bi alîkariyan textorê Rojavayê Kurdistanê ku li herêmê dimînin 200 textorê me li vê dê ne lazim li miletê xwe, li xelkê xwe Bi xweyî derkevin heger her textorekî ji wa yek emeliyatê yê vê çêkê, em bila bêjin 1600, 1700 nexweşê me hene ku pêwîstê emeliyatê mutenawî'in çi yê hestî bin, çi yê serî bin, çi yê zik bin, çi her textorekî ji wa yek emeliyatê heyvê çêkê em ê di heyva de yek nexweşî Nahêlin nexweş. Lê ew textorê me li miletê xwe bi xweyî naderkevin kêmtirîn ji wan textora ku musaeda wan keseka dikin. Ez bi riya qenata Arkê û bi hazirbûna nûnerê Meclisa me ya Wetenî û hazirbûna te jî ez dengê xwe digihênim van textora. Çareserkirina me îro di destê textora me yê Rojavayê Kurdistanê de. Ne destê munezematê navdewletî de ye, munezematê navdewletî bikaribin alîkariyê bikin, bi me re wan kesekên ku pêwîst bi wa li ji derve were mualecekirin, ew bi tenê karin wan halata ji me re bibine ji derve. Lê gava ev nexweşê ha bimînin li vê derê û em li hêviya qerarata bin û em li hêviya dîrasata bin, ew nexweş wê bimirin. Û hemû temen piçûk in. Wek du zarok li kampa Dar Şikranê ne hene, du xweyê hevdû ne, emrê wan şeş sal in, pêwîst neqê îzam ji wan re divê li herêmê nabe. Û ev e heyvana teqrîben 2000, 3000 dolar derman ji wan re tê kirîn. Ev malbat wê ji ku dê va pere Mamosta Reşîd, ev alîkariyên ku tên pêşkêşkirin niha belkî tu ji Yekî dibêje ev hejmar, ev pere diçe ser navê kesekî. Bêguman belkî metirsiyek li cem wî çi ber ku ez wî kesê nas nakim, belkî baweriya min pê neyê. Ji ber çi komîtek nayê avakirin, ji ber çi û ev kare bêguman û ev karkirî ber çi û komîtek ava nekir û navek li xwe nekir û tiştek nekir da ev karê we were rêkxistin. Tişteke geleke ciwan e ku em îro wê sendoqê çêkin, em wê lijnê çêkin û me de'we lijnê kir. Û ez min îtîsalatê xwe kirin, min got ev mabalix tên, ez lijnekî dixwazim bi cîhatna mueyen, ev lijne xwestin, gotina min mamoste karê xwe bike, karê te pîroz e û tu bo karê mafê mirova dikî, tu însanekî cihê baweriyê, em baweriya me bi te heye, karê te karê mafê mirova ye, va halata zûtirîn wext çareser ke va musaedetê tên. Û ev perê ku ji derve hatîn bi nav Bi îşarat hemû cem me mewcûd in, hazir in, me fewatîr pê qut kirine, yê Rengîn û yê Mihemed jî û ew mebelgê mayî zêde me teslîmî malbata Mihemed kirin, bi şahida hinek eşxasne mueyen mewcûd bûn, mebalgê mayî di nav destê me de min teslîmê malbata vî kurî kirin û me hinek mualeca Rengîn jî pê kir û dîsa hine mebalix berdewam hêdî hêdî digihine me Ji bo em wa halatê nav destê xwe de di halatê dî nav destê min de ne. Ew alîkariyê ku niha tên pêşkêşkirin ser navê Muhemed hîn tên yan ser navên cuda ne? Min li ser Rûdaw jî got, min li ser Arkî jî got û min li ser besê xwe got ew mebalixê êdî werin ne bi navê Muhemed tên çimku Muhemed wed'î çareser bû, mebalixê wî hatine def'andin û yek defter heta neh 10,000 dolar jî li malbata wî jî mane, ew bo pêşerojê çareserkirina wî jî pêwîstî mualecê bê, ji bo wan pera mualece bibê. Li şîro pê de ew mebelgên werîn em ê wan helatê dî çareser bikin, yek ji wan pêwîst e emeliya dil jê re lazim e, ew şeryanê wê tajî semamê tajî hatiye girtin, ew divê werê çêkirin bi 4500 dolar û zilamekî me ji Amûdê jî heye ew jî emeliya serî ya rayî wî serî hatine girtin ew jî teqrîben 3000 dolar. Bele bêguman nemûne nexweşan gelek zor in. Mamoste Mehmed Şerîf, mamoste kêfxweşiya xwe bi bi em bêjin pêkanîna komîtekê yan jî rêkxistina vî karî heger hat û û ev yek çêbû tu amade yî divê di vê komîtê yan di vê komelê de kar bike? Ez wekî şexs na. Bes em dikarin alîkar bin pê re çi lazim a me bikin. Bes wekî ez di lijne de bim na. Sedem? Ez dikarim di gelek cihê dî de alîkariyê bikim mamoste. Ne yanî ji bilî wê. Tu ji vî karê ditirsi? Ne ez ditirsim di ez xwe tê dinabînim. Ez xwe tê nabînim. Yanî karine min êdî heye ez dikim tê de berdewam im. Bes evane çi lazim bê ez ê bikim wekî alîkarî. Bes wekî lijne na. Belê. Xanim Sara, heger em bêjin ev kêşane bi giştî di nerîna we de wekû nûneratiya encûmenê, çareseriya wê çi ye? Hûn çareseriya vê kêşeya ku niha rastî gelekî li cada kurdî belav bûye, çareseriya wê çi ye bi nerîna we? Me ana berî ana jî min got, çareseriya wê nagê em tev de. Yanî bi rastî em wed'ê Kurdistanê xwe nas dikin, nexweşê wana Bi ji ê me gelektir henin û û nexweş in û wilo manin û kes guh nade wan e. Belê. Ê min xwe jê min rabin bikirin bar li ser wan e tiştêk ji me em karibin herêk ji cîheta xwe de. Yanî siwa ew munezemat bin siwa dektor bêtir zêdetir li ser bi îtîbar girêdayî bi dektora ve û ew nexweşîn ke bêtir girêdayî bi dektora ve û meşakê me re. Dektorê me ji hemû îxtîsasata li vir henin û tev dijî rek in, tev dijî hatîn in, meşafî me Eger heye hûn demeke nêzîk de bi van dektora rûnên hûn hûn projeyekê pêşkêş kin? Rastî ew jî yanî ew ew jî henin ji wan ew bi xwe tên cem encûmenê em bi xwe bi wan diştexilin carê ewana jî yanî hine henin hinek haziriya xwe didin yanî alîkariya xwe de xwe amade dikin ji bo van karan. Wana bêtir karin dexteyê kêm bikin ji van nexweşan. Weke Ustaz Reşîd got ge meselen rojê yanî her doktorek her îxtîsasek ge di emeliyat çêke her îxtîsasek ge mehê di emeliyat çêke fî hal ê hala hala wî na gelkî feqîr be ew ew ge es'arin hebin es'arê xwe daxînin bi şeklekî am wê çareser bibin ev nexweşiyana. Ji bo wilo gava li vir giran in, em dibînin nexweşê me li vir in, ji vir dirin Sûrî ji bo ku herin Şamê ku îlaca xwe bikin. Netîce ev doktorê me li vir dike ew jî gi es'arê wan bilind in bi rastî. Yanî welo piçkî giş ê xelkê doktorê ê başûr erzantir bi bes ferqek gelkî besît e. Belê. Bes bes nate mamoste li ser taqîben li ser mamoste Sara textorê me yê Sûrî hene amade ne ku va emeliyata bikin lê ew xestexane ne amade ne ku ew textor herê wê emeliyatê mecanî di wê xestê de çêke ew xeste meselen em ê nimûnekî serê em Hemed bêjin rexnê wê emeliyatê 9000 dolar bû Doktor 4000 dolarî di heqdesta xwe got min navê bi tenê ew 5000 dolar heqê xestexanê bû. Piştî emeliyatê jî 2000 dolarî dî jî îzafa çûne ser 7000 dolar bes mesarîfê xestexaneyê sê roja bûn. Geleke xwestexaneyên herêmê jî hinekî ew jî me re alîkar bîn. Yanî ew halatên em dibêjin halatê însanî ne. Gava xestexana heyvê du halata mecanî îstiqbal bike ez dibêjim ew xestexane li li îflasê nadê û ew xestexane yanî wê karekî pîroz jî bike. Yanî gelek xestexaneyê me li vê derê hene. Halatin ji wan re tên. Adafê wa mebalixê ku li wan diçin ji wan distênin. Yanî ev kesekî ye ku kesekî feqîr be ji ku dê bistîne. Ve ez hîvî dikim ku ew xestexane jî bikaribin alîkariya wan textorê me bikin. Heger ew halat li xestexaneyê me yê hikûmî werine çareserkirin, me we'd daye ku ew textorê me yê Sûrî bi riya Wezara Sihe û bi riya Mudîrê Sihe ku xurfek emeliyat li xestexana Rêzgarî be ya Cemhûrî be ji me re vale kin ku ew textorê me ya Rojava here wê xestexanê wê emeliyatê xwebexş çêke. Feyzan xestexane xwebexş e û û textorê jî xwebexş e emeliyat çareser bû û bi kul yanî bi hasanî. Lê divê em bikaribin tensîqekî li qeba lijna atîba a de çêkin û em bikaribin li qeba xestexanê Herêma Kurdistanê de çêkin. Û me we'd ji me re hatine kirin înşallah piştî eydê em ê Lijnek etiba çêkin ew kesekê bikaribin va emeliyata bikin û ew kesekê bikaribin tesîqê neqeba xestexanê hikûmeta Kurdistanê de bikin û neqeba wê lijnameya etiba de îdafeten île wê cemîya ku em çêkin cemîya Rojava heger mebalix nebesît ji me hatine xwestin em ê bi riya wê cemîyê bi riya sindoqa wê cemîyê em ê tekalîfê vê emeliyatê bidin yanî û înşallah bi izna Xwedê wê çareser bibe ez dibêjim yanî ev heleke gelekî baş e wê alîkarîke mezin jî bidê miletê me. Belê, Mamoste Mihemed Şerîf tu rola pizîşkan çawa dibînî pizîşkê Kurd? Mamoste rexneyan li wan dike. Bêguman gelek nirîn hene, em nikarin bikin bi tevahî jî bên kar nakin. Tu çawa dibînî vê yekê? Mamoste ez em nabin mihemiş tu terefa re bes tixtor teban em wan bi nav jî nakin. Belê, teban. Tixtor gelek hene xizmetê jî dikin bi rastî û gelek kesê me jî hene tixtora îstiqlal jî dikin. Yanî bibûre yek belkî diçe heqê tirbêleyê di deftere li bin îyadê çekine çê cem tixtor, tixtor wela perê min nîn ez feqîr im min mualeca bike. Dixtor mualece dike sadimê dibêje ku wed'î jî yê dixtor xweştir e yanî. Belê. Ez dibêjim yek dixtor nîne ku halatê halatê feqîr mualece nekiribin û mualece nake jî yanî. Em kî jî niha em yekî rêk ez ne behsa emeliyê nakim mesela emeliya û meselek dî ye bes tu kî ji me niha rajê telefona dixtorkî lêxê û nexweşkî rêkê cem wê mualece bike bê tiştek e. Belê. Evana lazim em bizanin. Û halatê îstiqlalê jî çêdibin, ewana dixtor jî gelek cara ev nîqaş di naqaba me bi xwe de çêdibe. Ino bila kaxetek hebe ji cîhetek muayen, ji cîhetek siyasî bê, ji kes şexsekî bê, ji munezamekî bê, heyo ev şexsê hene muhtac e. Ser serê xwe em ê xizmeta yî bikin. Tiştê esasî ana dektor ew kemiya ke ke gava gi nexweş bi hacetê dektor bi, dektor ke tenê ew teklîfa mezin tune ye bi rastî. Bes gava bi hacetê emeliyê bi, emelî gi dikevî misteşfeya di, misteşfeyat erk jî baş li ser misteşfeyatan in. Yanî misteşfeyat jî ew jî gava gi alîkar bin bi nexweşa re. Yanî em nabêjin wê mişkila nexweşa 100% hel bibe ke misteşfe gava ji alîkî de alîkar bin û doktor bin û heta meselen munazemat jî bi bi erkê xwe hinkî rabin tiştê wek bê ji destê wan derkeve. Hukmen her her tiştek ême îmkaniyat herî li gor îmkaniyatê xwe nîkaribû. Heta meselen ême ke encûmen li gor îmkaniyatê xwe nîkaribin wê wek dibêjin ino gê karin Newekî baş îlacekê bibînin ji nexweşa re. Bes zêdetir dikare bêje erkê bêtir li ser misteşfeyata ye û doktora ye. Yani heta gava em ke encûmen em herin cem misteşfekê gava ew em misteşfa bê em nikarin van teqdîma bikin em ê çi bikin karin wê misteşfê cebir bikin em nikarin hukmen. Mamoste Mihemed ez dibêjim weke tenha Nuqtek heye mamoste ji izna te mamoste Elî nuqtek heye li vir. Meşfa bilê ye ne? Bilê ye, meşfa bilê. Cemî'ê halata mualece dike mecanen. Cemî'ê emeliyata jî çê dike mecanen. Bes muşkila wê dûr e. Yanî du saet rê jêr dibin alim naçê wê derê. Kî herê wê derê û dixtorê me yê Sûrî ne jî û cemî'ê halata istiqbal jî dikin û xizmeta wan jî dikin û mualece jî dikin. Yanî evane heger kesê nizanibê bila bizane yanî ev meşfe. Mamoste Mihemed bileks ew gava ke xistexaneke halo dûrî vir ji du saeta jî hebê em karin teamulê bi wê misteşfê re bikin û em textorê xwe yê rojava bibin wa emeliyata çareserikê heger ew xistexane xizmet xistexana xwe bêxe bin xizmeta van textora de em jî amade ne alîkarî bin em made ne em wan textora bibin wê xistexanê wan nexweşê me Bê eyî muqabil emeliyat kê mamoste. Xestexane weke ya rizgarî ye. Ew Temam, xwe temam. belaş e. Gelekî baş. Ala yê te bin neyê te bin muşkila wan cê ma nîne. Gelek baş e, muşkile Madem nîne. halet cema Gelek tê baş e. mualece Me ne tê divê tê em mualece. em divê ev nexweşiyê ku hewara xwe digihên me digihêne te û digihêne min û qesta me dikin. Helbet wan gelek deriya daye û helbet wan gelek kar kiriye û û her çareserî ji halatê were nehatiye heta hewara xwe gihandine kesekê weke me û em jî bi dengê bi dengê van nexweşa em bi dengê xwe digihêne cîhatên me'nî, cîhatên muxtes ku Li van nexweşa bi xwedî derkevin heta em we haletê wan çareser dikin. Lê ew haletê tu behsa wan dike ino têne cem dixtora siyara xwe li xwarê disekinêne û diçê cem dixtor dibêje ez feqîr im. Yanî ez dibêjim halet ne kêm in ne ew haletê û no halatê ferdî ne. Lê îro mesela em ê bêjin Mucemea Tibbil Emerîkî. Gava îro yek diçê cem Ustaz Nadir Mucemea Tibbil Emerîkî dibêje mamoste Reşîd Elî can ez rê kirime navê min li ser sindoqê kerteke texfîdê dîdiye de. Wextî ji xwe pê re nebê diçê cem mudîr kaxezekî jê re dinivîse deyne mecanen. Mamoste, belê. Doktor Mustafa Şifa jî kezalik. Mebesta te gihişt me. Mamoste pirsiyarek din heye Belê. beriya em bi dawî bînin. Mamoste ev ti projeyê we hene ji ber ev nexweşên ku niha li Rojavayê Kurdistanê ne û rewşa wan bêguman ji ya vir xerabtir e. Li Rojavayê Ew Kurdistanê. nexweşên ku Rojava ne ku pêwîstiya wan bi alîkariyê heye yan jî bi derketinê heye yan jî bi nexweşxaneyên Herêma Kurdistanê vegerin bêjin. Belê ez peywendiyê bi gelek nexweşa li Rojavayê Kurdistanê de dikim. Niha yek li Amûdê heye wê piştî eydê di roja wê werê me jê re dor heciz kiriye cem Sentera Dil û Doktor Selam wê emeliyata wî çêbike û em dibêjin wa haletê ku li wê de çareser nabin em li vê dê amade ne wa istiqbal bikin em bibine cem textorê xwe yê Rojava ew textorê ku ez bi ware Didim û distênim û xizmatê xwe kirine bin xizmeta me û wan nexweşa de amade ne ku wan haleta emeliyat bikin bê muqabil lê bi tenê ew tekalîfên besît wê werine dan ew jî van mebalixê ku niha di nav destê me de piçikî hene mebalixê Mamoste gotinek tê dawî heger hebe. Gotinek tê dawî. Gotina min ya dawî ez hîvîdar im. Ez hîvîdar im ev kesekên ku Vê alîkariyê dikin ji derveyî welat û kesekên dewlemendê di Herêma Kurdistanê de berdewam bin li ser va teberûatê xwe. Em îro va teberûatê we. Bi besê mubaşir roj her halik bi hale ji misteşfê em teswîr dikin, fewatîrê we em derdixin yanî bila bîr û baweriya we bi me û bi miletê me hebe ku îro karê me karê mafê mirova ye, ti hedefa me jê nîne, hedefa me jê ew e ku em wan nexweşa ji êş û elema we derxin, çiku kes bi wê êş û elemê nahesê illa wî ne ew nexweş û ez wekû kesekî kurd. Ez bana fîqa miletî dikim li pişta me bê û bes rexina li karê me bike çunku karê me karê mafê mirov e ti hedefa me jê nîne. Gelek spas mamoste. Gelekî spas. Xanim Sara axiftinek tê dawî eger hebe. Bi rastî min dixwazim ke çi aliyê hebe, siwa aliyê siyasî be yan munezemat bin yan heta eşxas bin yan heta cîhetê tibbî bin wek mistişfeyat bin yan doktor bin tev dêgin bi alî bi hevdû li alîkar bin hukmen wê çarak ji nexweşiya re bimîne. Û neheyek dijî meselen miletê me meselen neheya feqîrbûnê ew jî dewrek xwe gelekî dilîze ki mikaribin alîkar bin bi her alî re bi hev re bi her tiştê re bi hev re ye. Belê. Mamoste Mihemed Şerîf eger axaftinek tê de hebe. Spasiya we dikim. Axaftina dawî dîsa em vegerin cem mamoste Sara. Em hêvî dikin ku meclis karibê xwe Lîcankî tehdîd kê û ev e ya muhîm. Em dikarin em amade ne vê manî bi hevdu rûnên û kar bikin ser dijnekê yanî. Belê gelek spas ji bo we hemî ya li ser amadebûna we. Berêz Reşîd Elî Hesen çalakvan û siyasetmedar tu bi me re Reşîd Elî Can bibûre tu bi me re bû gelek spas. Her wiha berêz Mihemed Şerîf Mihemed rêveberê rêxistina Hîtma Spasiya te dikim. Her wiha xanim Sara Elî Hesen, endama Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê, spasiya we hemiya dikim ser beşdariya we. Belê temaşevanên hêja em gihan dawiya vê xelekê ya dîbêta arkê. Heta rojek din û xelekek din bimînin di xêr û xweşiyê de.